Belê temaşevanên hêja ji bo em serwextî êdî agahiyên herî dawî ji paytexta Sûriyê Şamê bibin em ê berê xwe bidin cem hevkarê me Cîhad Roj li wê dekê hazir e. Cîhad dema te xweş be niha êdî tu biwareyê te dişopîne vê mijarê ji nêz ve. Civîn bi çawa birêve diçe her wiha kesê ku biwar rûnê wê di çi astê de bin û mijarê ku wê bêne nîqaşkirin kerem bike em agahiyan ji te bigirin. Belê dem baş Aras û temaşevana rastî civîn dest pê kiriye girtiye ji ragihandinê re ji xwe ne tenê ragihandina me ya hemû ragihandina a fermî jî hat ji bo ku civînê bişopînin vegerandin civîn heta niha tu agahî ji hundirê civînê derneketine. Tenê şandeya leşkerî û a siyasî ya Bakur Rojhilatê Sûriyê bi hevserokatiya Foza Yûsif, her wiha Fermandê Giştî yê Qesedê Mezlûm Ebdî û hevseroka Bîroya Têkiliyên Derve a Bakur Rojhilatê Sûriyê Birêz Îlham Ehmed û her wiha endamê şandeya Bakur Rojhilatê Sûriyê Ebid Hamid Mihba jî ji yanî ji şandeya Bakur Rojhilatê Sûriyê evana tevlî bûne. Hikûmeta pênavkirina kî di civînê de hazir e. Her wiha şanderê Emrîkî û Ferensî jî li gor agahiyê di destê me de di civînê de hazir in. Naveroka nîqaşê tiştê ku guftûgo tê kirin heta niha nehatine zelalkirin.